Li gor texmîna we pantolonê herî dirêj li dinyayê li ku derê ye yan jî çend santîman çend metran dirêj e? Pantolon li gorî dirêjî û kurtiya kesan tê dirûtin. Lê nizanim meselen qet lê hûn fikirîne yan jî we texmîn kiriye we hesab kiriye. Hîç nehatiye bîra kesekî ji we pantolonekî dirêjiya wî 70 metre bin, kemera wî jî 40 metre be, ji xwe re hesab bikin yanî. Xerîb e ne? Çima ji we re behsa vê meselê dikim? Xortekî Kurd ku ji Rojavayê Kurdistanê ye û li Swîsera dijî xeyatê dike yanî terzî ye, rabû rûnişt, fikirî, got çima ez ê pantolonekî 70 metre nedirûm û derbasî pirtûka Guinness nebim. Dest bi çêkirina mezintirîn yan jî bi dirûtina mezintirîn pantolon li cîhanê kiriye û hewl dide bikeve pirtûka Guinness ya rekoran. Navê wî Xwendekar Keleş e, ev navê wî ye. Xelkê Qamişlo ye. Ji tora medyayê ya Rûdawê re jî dibêje ku dirêjiya pantolonê ew didirûn 70 metre ye. Kemera wî pantolonî jî yanî ferahiya kemer jî 40 metre ye û ev çar hefte ne mijûlî dirûtina wî pantolonî ne, plan kirine ku di şeş mehan de biqedînin, temam bikin. Her wiha dibêje eger di dema destnîşankirî de pantolonê wan temam bibe wê bi navê wî û ekîba wî ew ê serî li pirtûka Guinness ya rekoran ya cîhanî bidin. Ev jî hûn dibînin dîmenên birîn û dirûtina wî pantolonî ne. Xwendekar ew xortê ji Qamişlo ev e hûn dibînin xeyat e didirû û spas ji bo Înayet Koraslan Mihemed Zîto ku ev dîmen taybet ji Rûdawê re girtine û şandine. Ji xwe re lê temaşe bikin çawa pantolon didirû. Ev nêzîka 2000 û ji 2006 de ev pantolon serê min de ye ez çêkim bes aneka bû dem em çêkin li vê dê li bîro min li ser gundê min bi hevalê min re Grûpa me tev di tê dişixulin, grûpa me 83 kes in. Jê dibêjin sîta vê bêrim niştir. Ew jî yanî mênerig e yanî zilam in. Grûpê me yê zilama yê. Taban pîrek ji tên alî me dikin. Di ez û Patrîk me di me me qeyd kir. Di siyê adarê di me re muwafeqa hat ji mewsûa Guinness. Em karin dest pantron bikin. Pantron dirêjbûna îna 70 mitro yê, firebûna îna 40 mitro yê kemerê wî. Taban li gor qiyasatê alemî ev qiyasa herî mezin û bintronî herî mezin dinyayê de em çêdikin. Ji heştê Novemberê de sala 2020 me dest pê kiriye. Ev hefteya çarayê cem e. Ana li cem e li vê dike ev ribik bintron îro em xelas dikin. Yani me baş me bi ser hevdu de aniye. Teqrîben ez dibêjim şeş meha li gor Guinness gerek şeş meha de em xelas kin bes em ê karibin belkî beriya wê nayê jî xelas kin berî şeş meha jî em karin pantolon bi cî bînin û xelas kin. Şîk xelas bi bi îtîfaq bi mewsûa Guinness re li vê dê wek festîvaleke jêr çê dibe. Taban hevalê me wana tev de hazir dibin li vê dirê grûpa me em me jêr tişikdanî bê çawa me rajin pantolon çawa me bibin cê erdê. Û yanî hebikî serêşaya wêna heye lê em jî tiştê herî mezin dinyayê çêdikin.